Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî û selametî bimînin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah. Guhdarên hêja xewnê xweş, şevê xweş, xewê xweş hemû ê we bin û ji we re bin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah. Bernama me ya xewna îro destpêkê de derheqê însan di xewnê de kulav bibînî çi ye? Kulav. Kulav. Yanî bi tirkî dibêjin keçe. Aha. Dîtina kulavî di xewnê de delaletî ser Sebrê dike yanî însanekî bi sebr e. Ê di xew de kulav bibînî, ê di xewnê de kulav bibînî ew însan ehlê sebrê ye. Ew yek. Ji xeyrî wê jî guhdarên hêja Û wê îşê wî jî kê li hev rasoyê wî. Belê. Ji xeynî wê jî delaletî ser emniyetê dikî û li ser sukûnetê dikî. Ser emniyet û sukûnetê jî dikî. Çi? Dîtina kulav di xewnê de. Ma çi? Ew çû. Însan di xewnê de Ev wilo firçen hene ji pelê darê xurma çêdikin. Navê wana lîf a. Ya jî pelê darê xurma însan di xewnê de bibînî çi ya? Belê. Dîtina pelê a darê xurma cilê jina ye. Ya jî kê malekî giran wê kevî destê wî de. Ew jî çû. Ma çi însan di xewnê de lîmonê bibînî? Lîmon. Lîmon dîtina wê di xewnê de çi ya? Rexne ye. Yanî însan wî rexne dikin ya û însan ne rexne dikî. Ema însan ku yek lîmonê tenê di xew de bibînî, mo'neta wî ye yanî qûtê wî ya. Dîtina lîmonê lîmona ku zer bî delalet dikî ku yanî wê ji êşa xwe jî xelas bî. Lîmona Kes însan di xew de bibînî çêtir e ciya zer. Çi fêkiyê ku mero bibînî ê zer çêtir e. Lîmon di xewnê de û dara lîmonê menfaeteke mezin e. Yanî wê însan di xewnê de dara lîmonê bibînî bibînî ku dara lîmonê tijî lîmon e. Ew menfaeteke mezin wê lê bibî ya jî wê menfaeta wî li însana bibî. Ew jî çûma çi însan di xewnê de gwîza bibînî. Gwîz, bi erebî lûz, bi tirkî cewîz, bi kurdî gwîz, gwîz, gûz. Ê ku di xew de gwîza bibînî nexweşiyê wî hebin wê jê xelas bî. A. Ya jî ji meqamekî ketibî wê dîsa vegerî meqamê xwe. Carne jê jî delaletikî ku wê herî ser mirîna şikî. Ya jî wê herî ser tirba miriyan. Berz Gwîzê şîn di xewnê de mero bibînî, gwîz gowlo qin çê nebûbî delaletî ser xêreke mezin dikî. Gwîzê şîrî. Delaletî ser malê helal dikî. Belê. Merov gelek wîza bînî di xew de çiya, gelek wîza dibînî û dibînî di xew de dixwî dibe wê rizqî mezin bî nesîbê wî na. Belê. Belê. Ê got bînî di xewnê de ga ji dara gwîzê gwîza jê dikî wê ew însanekî xusûmetê ji hev dikin, dijminatiyê wê bi hev re kin. Dîtina di xewnê de dîtina dara gwîzê mane wê ev a însanekî bexîl e zikreş e. A ji însana re bexîl e zikreş e ema ji ehlê xwe re comerd e. Belê. Hinek jî dibêna wele dîtina gwîzê şîraniya îmanê ya. Ê got bînî di xewnê de gayî gwîza dixwî wê bigihîjî malekî mezin û siheteke mezin wê li bedena wî peyde bibî. Ê got bînî di xew de gewa wî gwîza diqeşêrî dişkênî ya jî qaşûlê gwîza bibînî wê ci nexweşik li xwe kî. Hinek jî dibêjî na welat dîtina gwîza li xwe kirina cila ye. Însan di xewnê de qaşûlê gwîza tenê bibînî çiya delal ser hiznê dikî. Ê go bibînî di xew de gawa wî pelê gwîza dixwî, pelê darê gwîzê dixwî çiya wê malekî bi efiyet û bi rehetî wê bixwî. Belê. Belê. Ew jî çû. Ma çi însan di xewnê de bi tirkî dibên sermaşiq wilo geyaka bilind dibî wilo li ser însana dibî sê. Ê di xewnê de sermaşiqa bibînî çiya? Dibe ew însan î textor e, tabîb e. Ê gobînî di xew de ga way wî wa sermaşiqa ser xwe diedilênî û dikevî bin wana ew çiya Dibe ewladê wî na ku gelekî jê hez dikin wê ji hev veqetin. Belê. Ma çi însan di xewnê de yekî zekî bibîn, yekî aqilî, yekî zana. Ew çi ya? Ew jî delalet dikî ser îxlasê û li ser gotinê baş. Û wê sirrê xwe jî kê biparêzî. Belê, belê. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê bi xêr û xweşî bimênin. Xewnê xweş, şevê xweş hemû ê we bin û ji we re bin înşallah.